Temaşevan û bînerên Berbang TV ev dema û hemû demên we bi xêr û xweşî bin. Wek me gotî îro jî vê hefteyê jî wana me dersa me li ser kar e. Me dema borî me hefteya borî me karê me karê temam û netemam şirove kir ji bo ên hêja. Vê carê em ê kar ji bo we şirovekin ji aliyê demê ve. Kar ji aliyê demê ve. Kar ji aliyê demê ve ew jî dibe sê beş. Karê borî û karê neborî, karê demê neborî, karê demê borî û karê daxwazî. Ew jî cuda ye. Em dersa me vê wê li ser karê borî bê. Karê borî heger ji aliyê we xuya bikî, karê borî an wek xelkê me yê sora dibêjin raberdû, karê raberdû tê ji karê karê borî yê nêzîk û yê dûr û yê berdewam û yê tewam an temam. Baş e. Me di vir de tekistek ya mamostayê helbestvanê Kurd Peyman Mokiryanî me nivîsiye li ser textê. Em dikarin ji we re bixwînin vê tekstê ji bo em tê bigihin wek bêjê ew karê karê bûrî ji aliyê demê ve. Mam Hêmin di destpêka dîwana xwe de ya bi navê Tarîk û Ronak an Tarîk û Rûn yanî Tarî û Ronahî nivîsandiye dibêje min bi xwe ji serbora zilamekî dinyadîkî û navsalçûyî mifa wergirt. Şiyan, şiyan yanî min karî. Şiyan pişkeka zor ji dext û danê xwe ji rizîn û pûçbûnê rizgar dikir. Baş e. Bihar dereng bû, hewa germ bûbû, belê befir jî nedikir, jê nedikir. Yanî befir nedihela. Baş e. Rojekî ez çûme mizgeftê. Min temaşe kir zilamekî pîr bi tenê li tenişt sobeke sar û bêagir xwe kiriye qurmik. Xwe kiriye qurmik. Ev de nivîsiyandiye de ji bo wek bêjê ew rê ye bû rê li ser Kurd. Her ez dîtim rêje dema dîtim û got em li nik zarokên vî demê dixurifîna. Min got kê mamê xweştevî çi li te qewimîya? Got bi serê te got bi serê te ev çend roja dibêjim xwelîserên xwe yanî dibêje dibêjim zarokên xwe da biçin berfê li ser çala dexildanî kun kun bikin. Ez dibêjim hûn hemû çaw dizanin berê dexildan pêkxistin çala de yanî weke embarên niha yanî dexildanên xwe xistî dêxiste di çala de çal an. Belê. Lê guhê xwe nedan min. Lê guhê xwe nedan min. Min got min gotê ew hêmin dibêjê min got ew yê wî pîremêrî bêje bo bo çi kun kun bikin bo çi kun kun bikin gotî bo çi tu nizanî yanî qey tu nizanî min got na bi xwedê ez nizanim. Got sal dereng bû. Sal dereng bû. Yanî çi bû? Wek bêjê dem dereng bû. Sal ji demê re tê gotin, sal dereng bû. Erdê germatî. Germatiya vê deha hêlmê bike. Ji hêlmê pêdewerê dê hêlm bike. Befr jî na. Befr jî na her erd weke dibêje bihara hêlmê dike. Belkî em hemû xelkê gundan e me dîtiya dema ger baran û paşî zivistanê erd hêlm dike dinya gelek cara dibe mij jî dibe mij. Befr jî na hêlm da hêlm dihête derve derve. Befr nehelê ew befr li ser erdê bimînê nehelê hêlm naderkeve. Ew hêlmê di zikê erdê de dimînê. Ew germatî bêje ew germatî wê wê wî dexlûdanê bisojê bişewtînê. Lê bi dexlê bisojê eger bihête kunkurin bêje eger ew qeşa ew befra li ser bihête kunkurin dê hêlm bihête der û nasojê. Hêmin ma Hêmin dibêje axaftinên pîremerd pîremêrd bi dilê min bûn. Belê karê ye zor giran bû. Befr wisa req bû yanî wisa hişk bûbû bi zorê dihate kunkunkirin. Belê paşî ez tê gihiştim gotinên mezina çend rast in dema dibêjin destê mandî li ser zikê têda. Baş. Teksta me wek me gotî li ser karê eva wî ez ê ez mecbûr im hinekî ez zêdirê rakim. Ma em dikarin li ser şirove bikin. Em hemû dizanin ku karê dûrî, karê dûrî karek bûwa, karek bûwa berî dema axaftinê. Ev kara hinê bûwa berî berî ma hêmin hê binivîsê ev kar bûwa. Yanî karê dûrî dema bûrî de yanî rûdana wê û karê rûdanê dema bûrî de hatiye kirin. Ne niha demê axaftinê de ya. Paş berî axaftinê ew hatiye hatiye kirin yani. Yani mirov behsa karekî dike ku ew kar rûdaya ew kar rûdaya û bi ser de çûye jî yani dem jî dem jî derbas kiriye. Ji ber wî ji ber wisa dibêjin karî bûrî. Em ê werin li ser karê bûrî. Dibêje Mam Hêmin dibêje kevindeya min bi xwe ji serbora zilamekî dinyadîtî û navsaxçû ve mifa wergirt. Wergirt. Ev karekî berê ye, bi bûn ye. Şiyan. Şiyan yanî min karî. Şiyan ewa behdîna dijî yanî min karî. Min karî an şiyan erê. Tişteke zor ji dexl û danê xwe ji rizîbûnî û tûjbûnê rizgar dikir. Bihar dereng bû. Bihar dereng bû. Hewa germ bû. Belê befrê jî xwe jê nedikir. Nedikir. Ewa jî ev da karê bûriya yê berdewam e. Baş e. Rojekî ez çûme çûme mizgeftê. Min temaşe kir zilamekî pîr bi tenê li tenişt sobeke sar û bê agir xwe kiriye qurnik. Xwe kiriye qurnik. Kiriye. Her ez dîtim û got. Dîtim. Belê. Em li nik zarokên vî demî dixurifîne. Min gotî Mamê Xoşkevî çi li te qewimiye? Gotî bi serê te ev çend roja. Ev çend roj e ev çend roj e dibêjim xwelîserên zarokên xwe xwe ev ne ne kar e. Xwelîserên zarokên xwe dagiçin defê li ser çalê dixlî kun kun dikin lê kurê xwe nadin min. Min got bêje bo çi bo çi kun kun dikin gotî bo çi nizanim min got nabixwînim. Got sal dereng e. Dîsa min dereng e. Û ev germatiyê germatiya vê dehatiye vê hêmê dike. Belkî jî nahêne. Hêlin bihê te derve û di nav xwe de dizivirê. Dê dexil sojê eger bihê te eger nehê te kunkunkirin. Dê hêlin bihê te der û nesojê. Axaftinên pîremêrî dilê min bû. Belê karê zor giran bû û befr wisa rex bûbû bi zorê dihate kunkunkirin. Belê dihate kunkunkirin. Paşa belê paşî ez tê gihîştim, belê paşî ez tê gihîştim gotinên mezina çend bi rast in dema demê dibêjin destê mandî li ser zikê tê ye. Baş e. Me çend ji we re nîşan da. Em ê niha werin li ser ev hemû karên borî ne yani wer jiyan dereng bû, germ bû, nedikir xwe kiriye xurmik dîtim qewimiye çûme ev hemû karên borî ne. Lê her ji aliyê rûdanê ve ji aliyê demê ve ev kar jî tên wek me gotî hinek ji wan karên nêzîk in û hinek karên dûr in û hinek kar ji wan berdewam in û hinek kar ji wan re bijîn karên temam yên tewaw. Em ê werin di vê tekstê de em ê wan ji hevdu derxînin. Eger bêjim ez ê bi vê amê bimhêlim ji bo em dersa xwe şirove bikin dîtir. Bêjin wekî destûr. Destûra vê yekê dibêje karê bûyî. Bûyî. Ji ew kar dikin yan. Şor yan şorekan ew kareke ew kareke di demê borî de tê bi cih anîn. Di dema borî de tê bi cih anîn. Ji wan boriyê nêzîk wek me gotî boriyê dûr berdewam temam. Boriyê nêzîk wek me gotî em ê werin dem Nîşana demî Nîşana demî Nîşan Ev nîşana demî ye. Nîşana Nîşana kar Baş Dem yê nêzik. Nîşana wê çi nîşanê me? A wek bêjê a. Nîşana wê jî nîne. Em di werin vegerin tekesta xwe, em vegerin tekesta xwe kîjan jê karê nêzîk Herî nêzîk wek jiyan. Jiyan an karî wek wergirt. Yanî min wergirt. Karê ev nêzîk in. Em ê werin karê dûr. Karê dûr tê de ew jî nîşana demê nîne, nîşana kar e. Nîşana kar hat, em tenê bêjin, çi nîşana nîşana kar bû pê de. Bû pê de tê. An bûn. Eva hemî weke çi? Weke karekî yarîdiber. Di nav wê tikistê de em bixwînin, di nav wê dereng de, dereng, bû. Hewa germ bibû. Baş e. Germ bibû. A. Em win eva me got gelek nemûne hebûn di nav de me dikarin dîsa nê em bixwînin. Em tişta xwe bixwînin. Tişta xwe bixwînin. Mixabin birîya nivîsiya. Belê min navsavê çû an. Min karî tişteke zor ji dexlûdanê xwe ji rizîbûnê rizgar bikim, bihar dereng bû. Bihar dereng bû. Ew rista bihar dereng bû. Hewa germ bû. Ev hemû yên dûr in. Rojekî çûme mizgeftê zilamekî pîr bi tenê li teniş sobeke sar û bêagir xwe kiriye qurmik. Em werin. Karê berdewam. Karê berdewam kîjan jî me dûr me şirove kir. Em ê werin karê berdewam. Karê berdewam ji aliyê ji aliyê demî ve timî şamavî karê berdewam ji aliyê demî ve ewa dê dikeve pêşî de dê dikeve gelek cara bêhtirîn car dê dikeve bê nîşana demî de kar meselen hat meselen nîşana kar jî nîne. Baş e nîşan nîşan dikeve di pêşî de. Ne dikeve wek dema wî be dikeve paşiya wî de. Em tê de wek bêjê bêjê min zanî çend gotinên gotinên mezina bi rast in. Ewa çi ye? Ewa karê berdewam e. Min çend dizanî bi rast in. Karê karê berdewam ev karê hemî karê nedike, jê nedike. Karê nedike. Ev kar Ev kar ê yanî rû nede. Yanî rûdana wê hêjta berdewam e. Paşan eva karek karê xwe nedikir her çende rû rûnedaya karekî di borî de ya dê di borî de nîşan bidî. Di dema borî de nîşan bidî hê ew kar nebûye. Baş e rûdana wê çênebû lê ewa di dema borî de behsa wê tê tê kirin. Ji ber wê ew dibêje wê bûriya ew jî bûriya berdewam. Baş e ew bûrî karê bûrî yê berdewam e. Xwe kiriye qurmik. Ev kar rûdana karekî di dema bûrî de nîşan dide. Encama wê heta demekî nêzîk di axaftinê de jî dimîne. Ev cûre karê hat jê re dibêje karê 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 tewav. Karê tewav jî karê tewav jî di pêşiyê de nîşan di pêşiyê de nîne hat ewa çi pê ve dibê hatiye. Kir kiriye. Ev nîşana hînê karê ya karê tewaw e ya karê temam e. Nîşana pêşiyê de tiştek nîne kar ya dê be. Baş e. Ava hemî berdewam berdewam çi pê ve dibî wek me digot tiştek berdewam jî tiştek ne bi ne pêşiya kar de dibî û ne li pêş kar dibî ne pêşbend heye û ne paşbend heye. Bibûrin berdewam dê dê di pêşiyê de bî. Berdewam dê pêşî de bî. Dûr wek me got bû di dawiya wê de tê, dawiyê de tê nêzîk tiştek nîne. Bes kar e. Kar di dema bûrî de. Kar, nêzî kar di dema borî de ye weke şiyan wergirt dûr, dûr ti destpêkê de nîşan nîşan nîne destpêkê de bes yanî pêşgir nîne pêşgir eva ne nîşan e pêşgir nîne paşgir e. Paşgir ev pêşgir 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 tenê di karê berdewam de heye têya wek dîtir nîne. Pêşgir nîne tenê bes paşgir jî paşgir jî di karê dûr de ew ê bijî germ bû, sar bû, ew dereng bû, dereng bû, germ bû, ew bû ew paşgir e. Paşiya kartê û di karê timan de jî ya ya di ev yê û a ev hê di paşiya taliya karê tiraw de tê. Em werin li ser karê nebûrî. Karê nebûrî ew jî du cûre ne ji aliyê demê ve karê nebûrî me got karê bûrî ji aliyê demê ve dibe karê nêzîk, karê dûr, karê berdewam, karê tewam, karê nebûrî ew jî dibe du cûr. Ew jî du cûr, du rengê wê hene. Karê niha yê niha ewa ew karê ayînda, karê pêş yanî wek dibêjin yên paşerojê. Em dikarin di karê niha de wî karî Belê tu distê wê jî heye karin em dikarin carek din azar li ser rawestin. Karê bûrî, karê nebûrî, kar ji aliyê demê ve, karê bûrî, karê nebûrî, karê nebûrî. Ew jî ji du rengan a karê niha an niho nûka niho karê niho wa karê karê demê dahat. Dahat. Yan jî Kurdên me sora dibêjin ayînda. Paşa an paşa. Em ê kar ji vî rengî de. Em ê werin li ser her du kara şirove. Karê bû bêhtir tîpa ew pêşgirek peyve dibê meselen ez ew cînak jî rola xwe dilîzê ez dixwînim. Ez dixwînim. Ez. Dibînin. Em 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 dixwînin. Ew dixwîne. Belê eva ev îzin qertafê cînavê yê emin ev ya min ew e ew dixwînin em dixwînin ez dibînim ez dixwînim î em eva qertafê vî cînavê baş e. Karê dahatî ewa pê de ew dê dikevî di pêşî. Wek bêjin an dê an jiyana tu kurmanciya bakur de wê roj wê derket an roj wê dê derket hê nederketiye hê wê derket. Baş e. Wek ez ê em ê li ser xwendinê em ê çêkin ez ê dê xwînim. Baş e. Em ê dê em dê xwînin. Em dê xwînin. Bixwînin. Em ê em dê em ê em ê em dê bixwînin. Baş e. Em dê xwînin. Ew dê xwînin. Ew dê xwînin. Ji bo karê wek bijê karê nebû jî em destûra wî bo we yên hêja jî binivîsin. Ev em ê têkista wê jî binivîsin ji bo we baştir e. Eger em têkistê binivîsin em ê bêtir in. Ez ê bixwînim wek çawa di pirtûkê de heye, bijî karê nebûrî ew ê ranî berdû. Mamosta mamostayî waneyek zanistî derbarî avê gotiya, Av jêder û binyatê jiyanê ye. Av jêder û binyatê jiyanê ye. Ev karek nebûriye, ev niha ye. Mirov û giyanewer û şînkatî bi avê dijîn. Gotina dijîn ya niha ye. Av sê pişkên erdê dagirtîne. Nûke giriftariya kêmbûna avê welatan toşî arîşa dike. Ji ber wê çendê desthilatdarên van welatan hizra hindê dikin ku wê giriftariyê çareser bikin. Di paşerojê de av dê bête fakterê bihêz bo rêxistina pêwendiyan di navbera miletên cîhanê de. Av jêderê peydakirina wiza kehrebê ya. Pişka herî zor wiza kehreba Herêma Kurdistan ji her du sikrên Dokan û Derbendîxan têne peydakirin. Piştî çend salên dî av dê cihê gazê girê bo peydakirina wiza, wiza enerjiya. Başa piştî çend salên dî av dê cihê gazê gazê girit û bo peydakirina wizê lê mixabin ava Kurdistanê herwe diçe. Ava Kurdistanê bi herwe diçe yanî bê mifa diçe bê erê piştî Kurdistan Kurdî Kurdistan bûye xudanî biryara xwe mifayê wî samanî giring dê bo miletê Kurd bêt. Me tê de me çend têkistê de av jêder û binyatî jiyanê ye. Av. Av. Binyatî jiyanê. Av binyatî jiyanê. Nûke nûke girftariya kêmbûna avê welatan tûş arîşe dike. Ji ber wê çendê desthilatdaran van welata hizra hindî dikin ku wê giriftariyê çareser bikin. Çareser bikin. Baş e. Yanî ji bo wê dixebitin. Di paşeroj de di paşerojê de di dema bê de av dê bê de av dê bibe fakterê fakterekî fakterekî bihêz fakterekî bihêz. Mesela av dê bibe. Eva dê çi di paşerojê de dê bibe fakterekî bihêz. Ji ber wisa jî me got karê nebûrî ji du pişka tê karê nûke av binyatê jiyanê ya nûke ya. Çareser bikin Lê av dê bibe, dê dê bibe di vir de eva di paşerojê de ayinde di wek dibêjin di dema dahatê de ye. Gelê bînerên hêja û zor ezîz em bi vê çendê hatin domahiya waneya xwe heman dersê eva Demê nebûrî em ê di dersa bê de em ê şirove bikin. Heta demeke dîtir û heta heftiyeke dîtir bimînin xêr û xweşiyê de û şeva mînê bi xêr û xweşiyê.